Vêga bêjî faris satyane kurda bi nezreka kêm bêjine hîn bedo ne. Bedo yanî koçer. Koçer ne ku eşîret. Bedo evê ji derve ve pazî xwe dan diket bêjine wa bedo ew dî. Faris wisa satyane kurda. Bêjin el ekrad û e'rab faris yanî kurd Koçerê farisan e. Vê nazirê sehke ne kurda, vê nazaka kêm. Vê gavê ji Îran vê nazirê sehke te û çi tiştekî kurda yê hey yê law bi xwe re kir û çi tiştekî efsane an ustûre an xerafe bi kurda ve re bike. Bo nimûne, vê gavê ya şair nav me de ku Kawel Heddad kurd e û ew Zehak faris e. Ev qeziye efsane hosa ye, efsaneyê de ustûre de hosa ye. Heke tu bêje jê derê mêjûyê dirist ku me nas pê heyn yê dîrokî, Estiyag, Estiyag, bite Eştiyag, bite Ejdihak, bi erebî neşên bêjin Ejdihak, loxetê erebî qebîl naket, navîkê re Zehak, hê, Estiyag, sîn û şîn qulipit, qulipit, sîn bite şîn loxeta dirist e. Ew dibêjin Ejdihak. Di kurdî de Ejdihak dirist e, bes erebî neşên bêjin Ejdihak. Ew ew herf nîne. Çi gotê gotê Zahak. Ev e dûmahîkî melekê mîdî ye, ew ê dewlet hatîn korşî şikandî. Çi got? Sehkê. Gotî ev e faris e û kawe xelkê Asfahanê ye gotî kurd e. Bileks qulpî. Heke tu bê qulpîn careka dî vê ev vê dî ke heqita ilmî. Estiyak melekê kurda mîdî ye, dûmahîk melik e, yê êxistî. Kawe li ber wî çi nîne. Kawe Faris e bi xwe rakir, Kawe xelkê kî ye? Xelkê Esfahanê ye. Esfahan ne Kurdistan e. Kurdistan nakete Esfahanê. Esfahan paytextê Farisa ye. Faris bêjin Esfahanê, Esfahan nisif cîhan. Sehkê çi lê hat? Melekê Kurd kire kire çete, ejdeha ku dewleta Mîdî ye, bes çingî şaraza bûn loxetê qulupan û nişa me da bo ev bo ev store. Diga ez vê xwe dibêjim, çi bi dilê gelekan nebit, Seyda çawa tu we dibêjî? Carekê ez ser televîzyona Kursat bûm ev axiftina min got. Walla ber bûne min. Min got baba ev axiftina berî ka min Remzê Kurda ye got. Got Remzê Kurda kî ye? Min got ê Mela Mistefayê Barzanî ye. Bo gelek nexweş bû. Bo gelek nexweş wextê min gotî. Min got ev axiftina Mela Mistefayê gotî. Min got ez bêjim reya min jî ev e. Bes dê ser min hesab bit giran. Min got da rabit ke Mela Mistefayê veke neşede Mela Mistefayê. Remzê Kurda ye. Got çi careka dî ade kir min got ê Remzê Kurda. Ew ji wê axiftinê az wextê min gotî Remzê Kurda ye. Tu li Kursatê Nik me qere Celal Talebanî bêjê wela ve remzê Kurda ye, bi we geleka nexweş e. Min jî hema her we digot. Her îade kir, min sê ca got. Her got kî ye? Min negotê Mela Mistefa ye, min gotê remzê Kurda ye. Got remzê Kurda kî ye? Min gotê Mela Mistefayê Barzanî ye. Zekî, çi gef me ev aslında geleka xeter e. Wextê tu gavê nav Kurda bêjî wela Kawe, Kawe hosa ye û Azahak hosa ye. Ê hêve tarîx xwe dibêj. Ve heqeta tarîxî ye. Ji tu bi keyfa xwe wextê tu çi dike bi xwe bike. Ev muşkîle li vir e. Çekê navê Zahakê nav Kurda an Estiyakê berze ye û navê navê divê gavê bi sedan navê to Kawe ne. Çi bid navê Mehedêk Mehed Kawe bid, Mehed filan bid bes kesê navê Estiyakî û Ejdihakî nemaye. Navê Babî û May Firawirtê Ferhadê May Diyak û Diyako jî nav Kurda ev nave ev nave nîne wê çekê berze kirin çingî efsane îna ser ve mêjoya dirist berze kir. Ji ev tiştê dît estora çekê çi got estora dît. Got Zahak melekekê zalim bû. Zahak gelekê zalim bû. Gotî êşekê girt. Du kulik ser mêt wî çêbûn, şitî heywanekî, şitî marekî. Bire nik doxtora, nik hekîma. Gotî hela wê tu du cihêla bikujî û mêşkê wa demaxê wa bînî û tu wa kulika bidey an wî serê marî ew ê li nav milê te çêbûn. Heke tu mirtah nabî. Emir da pa melikê dewletê ye. Her rû got du cihêl dikuştin. Û mêşkê wa, demaxê wa tîna wa kulka da, da biçekê bênawî bit. Yanî çênebû bes bi da biçekê şêr bi xwe bin bit. Dê û dê û dê rojekê ew ew ê cerîme dikirin dikuştin ev mirove. Navê yekî Ermayil bû, navê yekî Kermayil bû. Got nê got Xwedê Xwedê qebîl naket me mirov xilas kirin. Got ka em dê ceribînin em dê şîna mirovekî bizinekê înîn û dê ser jikên gel mirovekî û dê deyne melekê ka dê çi lê. We kirin rê ve çû sohbet. Fetra kadî ma got em şîna wa her du mirova hema dê du bizina ser cekê em du mirov gelek in ema her du bizin şîna du mirova û dê deyne melikî dê her mêşkê wa înin ewa melikî den. Wextê we kir şol pirê ve çû. Biştete fetrekê ew mirov gotê bi xwe pirre bin şi melikî pirre herine çiya. Bêje maweka dirêj xêlale hezar sala sehkî biştete hezar sala ev evê te revîn iş melikî Ew bone vereja Kurda. Revî çûne çepê îva gihiştine êk û bone Kurd. Miletê Kurd ji wê verejê çêbû. Seke vê efsanê. Yanî seke vê efsanê. Yanî wel Kurda kir. Yanî. Wisa Kurd derê xistin. Yanî tarîxa Kurda kêra çi ne. Ew mirovên ew ê revîn bi xwe çûne çiyay, ew ê ji ber ji Melîkê revîn ku da nene serjêkirin, ew bûne verêja Kurda û vê gavê miletê Kurd ji xwe hat. Seke vê efsane vê estorê. Ewelen ma Zahakî çend sal hikm kiriye? Zahak deh 20 25 sal hikmê kiriye û çû. Got hezar sal heta bûne gelek hesab ke ha. Û kulik ser vî çi bit. Ev hemî efsane çi esasbûnî ne. Muwerrixekî ereba navî Yaqûbî ye, navûdeng e. Kuro gotî ev efsane û ev istora hîn çawa di ser alemê de ebrî bîn. Ber hezar sala ewe gotî. Û vê gavê jî hindek bawer dikin û di mêjowa de xwestin mêjowa farisa de gelek tekîdê ser vê dikin bo çî? Da kurda pê bişkin. Yanî hîn ew in, ew ê ji ber me revîn, hîn çiya bûn, hîn çine şareza ne, ewe çi elaqetek bi şaristanê tê nîne. Hema li gel me bin her ber pazê xwe bin hîn tabiî me ne. Ha vê gavê ji Îranê vê teamulê li gel dikin. Piştî wa Tirka jî gotê. Tirka gotê hema Kurd çi nînin, etrak el cîbal. Hema Tirkê çiya ne, ê ber pazê çawa xwe nîne. Ew nezre vê gavê jî ya li nik we sabit e yanî. Yanî heta vê gavê jî vê nezrê setêne Kurd a. Tu neseheke suhufiyekî an reîs dewletek an wezîrek tesrîhekê bide tu li xwe te ewa xwe da hosta sehkene me. Hosta sehkene me. Ji manê vê em ewlîka mêjowa xwe paqij kin. Kêne dirist dane ser ewaka dirist dane ser sikê qetarê da qetar law dirist çit.